Weka ku hûn dibînin îro bi hezara bi seda wê gelê Kurd îro Rojavayê Kurdistanê li vê dikê sekiniye li sînorê neqeba me û Bakurê Kurdistanê îro miletê me yê Kurdistanê jî ê Bakur wê werê vê dê em hemû em ê bibine yek ji ber ku gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê yek e û Kurdistan yek e nabê çar parçe ew kesê ku kirine çar parçe îro vê banga seferbeliyê Hemû milet îro wê rabê ser xwe wê li qada bê ji bo Rojavayê Kurdistanê û êrîşê hovane ê ku bi ser de tên û dixwazin û careke dîtir kê li gorî muahedat û îtîfaqiyatê ku berî niha çêbûn bi sedê sala ku Kurd parçe kirin lê îro ew hêzê wanê kê ew êrîşê ku îro li ser Rojava tê meşandin li ser gelê Kurd tê meşandin careke dîtir kê em dibînin ku îro Kurd li dinyayê tevayî ne tenê li çar parçeyê Kurdistanê Li dinyayê tevayî heta dewletê Ewropa jî îro çi însanekî kurdekî bi şeref û namûs xwîna kurdîtiyê tê de heye îro rabûye ser xwe dibêjin em va êrîşê hanekê em qebûl nakin û em hemû em ê xweyî em ê Rojava derkevin. Em niha em li hêviya gelê xwe, dostê xwe, hevalê xwe, miletê xwe yê kurdî bakurî Kurdistanê jî ku îro were sînorê Nisêbînê em hemû bi hevdû re em bi yek bakê dengê em bakin em bêjin gelê kurd yek e. Ti sînor wê di neqeba Kurda de wê nebê û em weke Kurd em ne Kurdê berê ne. Em îro ser lingê xwe ne, îro biçûkê me, mezinê me, îxtiyarê me, jin bi taybet îro jin di qada de şer dike, dirajê sîleh di vê seferberiya ha de tu dimeyzenê bi hezara dayikê Kurd, jinê Kurd, keçê Kurd rahiştine sîleh û li qada disekinin parastina qadê xwe dikin û hazir in ku herin şer jî bikin di hundir wê Di nav êrîşê eskerî de. Xwe îro wek hûn dibînin hemû gelê Kurd daketine qada, daketine sînora. Sînor wê îro bên çirandin. Sînorê ku berî sedê sala sînor danîn û Kurdistan parçe kirin, îro Kurdistan bû yek. Îro çend ro em dibînin gelê Kurd li hemû qadan e, li Ewropa, li her derî Kurd li ku heye rabûyî ser xwe. Kurd nema Kurdê berê ye, Kurd nema tê xapandin, Kurd xelas yan hebûn yan neman. Îro Kurd li her derî ban dikin yekîtiya gelê Kurd bi hev re şer bikin, bi hev re rabin, bi hev re şehîd bikevin, bi hev re bimirin. Em nema qebûl dikin wek dema berê em di bin desthilatdariyê de bin, em Yanî her kurd her kes li her derî xelas xwe nas kiriye. Îro ya Kurdistan ya nema. Piştî rewşa dawî ya ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî çêbû, piştî artêşa HTŞ'ê ku bûyerên qewimî û peymana ku di nav me de çêbû pêk neanî, êdî em wek gelê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê me hewl da ku em bi yek bi yek gotin, bi yek dengî, bi yek axaftin em bibin yek wek gelê Kurd. Ji ber ku wê ana em li vir in wê Kurdên Bakur derbasî deriyên Sêbînê bibin, wê Kurdê Başûr jî ana li deriyê Sêmalka wê bên. Êdî komkirinek wê çê bibe bi yek dengî em wek gelê Kurd em bi yek dengî em doza mafê xwe, doza zimanê xwe, doza nasnameya xwe dikin piştî ku nefîreke giştî li Bakur û Rojhilatê Sûrî hate kirin, em jî wek gelê Kurd em tevlî vê gotin ji ber ku em her çar perçê Kurdistanê em yek gotin, yek dil in, yek axaftin in.